280 malên penaberê Rojavayê Kurdistanê li Kempa Domîz, herwiha 312 mal li Kempa Domîz du, ku ji erzaqên Rêkxirawa Xwarinê ya Cîhanî WFP bêbeş bûbûn, ew erzaq li wa hatin vegerandin. Ew çar heyvî nedabîne min. Çar heyv pênc heyv tê hebî. Nûkanê ez çûm min dawa li wan ra kir, hatin vê dê min ra got heciyê çi dixwazê em ê bidin. Û ez çûme cuma min got ya bo mana ez meqtû'ê me. Destê min dido nînin, hûn kurê min in, laşê min tev û kesê min Xwedê ya bergerê min nîne. Li gor çavkaniyekî Rûdawê di rêveberiya Kampa Domîz de, Li kempê 5165 xêzanên penaberê Rojavayê Kurdistanê hatine tomarkirin. Ji wan 938 xêzan erzaq bi temamî ser wa hatiye birîn. Xwedê beriyan ha min distandin. Sê çar zarokê biçûk jî sûkra min de ne. Xwedê zilamê min xwe piştayî tê şêrokê di şixulê diha ne şixulê jî û nedane. Xwedê ne tirimbêl ser navê me heye ne dikan ser navê me hene. Û vaya ne edl e. Va em xelkê nas dikin Xwedê xwedî mihel in dinewa. Rêveberiya Muxtara û Rêveberiya Kempê li gel WFP hewla vegerandina erzaqan bo jimareke malên penaber dikin. Yanî ji dumnê 937 aîla ez karim bêjime te, yanî ji dumnê tivana 600 aîla, 500 aîla teqrîben mihtacê 19 dolarî ne hê newergirtine. Bes nisba mezintirîn wana deh dolara diwergirin bila bikine 19 dolar ji ber ew aîla misteheq in yanî. WFP xêzanên penaberê Rojavayê Kurdistanê yên di nav kempa de jiyan dikin, kirine sê beş. Beşek erzaqa wernagire, beşek her endameke wê mehane 12,000 dînarî distîne û beşê dawiyê yê li gorî wan yê herî pêwist e 22,000 dînaran her endameke wê mehane werdigire. Daxwaza erzaqa ew yek ji rêkên ku penaber wê dibînin wekû çavkaniyekê ku rojînên xwe pê li van kempa derbas bikin û neçar nebin wek jimareke mezin ji xelkên ku li vir bûn berê xwe bidin welatên Ewropî û rêkeke ku ne diyar e gelo wê bigihên merema xwe an di deryaya Îce de jî jiyana xwe ji dest bidin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Domîz.